Rawîn, berdewam e hîna û alozî? Bele hêvîdar ewa beriya saetekê daxuyaniyek dabûn preskonferansak Dem Partiyê da li nêzîkî vê avahiya ku em niha li ber avahiya Dem Partiyê ne. Piştî wî xwestin bi meşekê berev bi avahî ve bi şaredarî ve bimeşin li pêşiya şaredarî çalakiya xwe berdewam bikin lê rê li wan hate birîn. Piştî demekê di navbeyna midûrê polîsa û parlamenterên Dem Partiyê de lihevkirinek çêbû heta pêşiya Avahiya Dem Partiyê destûr bo wan hate dayîn. Niha jî bi meşekê bi beşdariya hejmarek parlamenterên Dem Partiyê, Dayikên Aştiyê û gelek sazî û partî û rêxistinên din yên ku li bajêr hene heta ber partiyê meşiyan. Li vê derê jî weke hûn di dîmena de dibînin daxuyaniyekê didin çapemeniyê. Helbet tedbîrên emnî di asteke bilind de hem li derdora şaredariyê hem li derdora Dem Partiyê niha hatine wergirtin. Qeyûm hate danîn doh êvar ber beyanî ve ber şefeqê ve biryara dadgehê eşkere bû. Her du hevserokên Dem Partiyê tevî sê endamên meclîsê hatin girtin û qeyûm jî hate danîn. Qeymeqamê navçeyê li ser şaredariyê weke wekîlê cîgirê şaredar hate danîn. Tiştekî balkêş heye di wê biryara qeyûm de hatiye gotin ku Bi avayekî demkî hatiye danîn yan jî şaredarê berê Hoşyar Sariyildiz bi avayekî demkî ji peywira xwe hatiye bi dûrxistin. Helbet vê yekî li nava bajêr ragêşiyeke zêde jî bi xwe re aniye. Li gelek taxên navçeyê çalakî êvaran didomin. Li ber şaredariyê dixwestin nobetekê bidin destpêkirin. Dem Partiyê bi wî avayî dixwest lê ji ber ku rê li wê derê nehate dayîn ewana jî berev bi navenda partiya xwe ve hatin. Navçeya Akdenîzê navçeyeke gelekî mezin e, di nêzîkî 300,000 nifûsa vê navçeyê heye û pirraniya niştecihên wî jî Kurd in. Demeke dirêj e, salên dirêj in ew navçe di destê partiyên Kurdan de ye. Her çiqas navê partiyê dem Partî be, berê jî partiyên din ew navçe, ew şaredarî bi dest dixistin. Tenê dewra çûyî di destê AK Partiyê de bû. Lê ji salên du hezarê vir ve ew şaredarî di destê partiyên Kurdan de ye. Her wiha li gelek navçeyên din jî bi di navbeyna dem Partî û CHP'ê de hevpeymaniya bajêr hatibû avakirin. Hem şaredariya bajarê mezin hem jî ya gelek navçeyan bi wî avayî hatibûn qezençkirin. Lê ew proseya danîna qeyûman berdewam dike. Di biryara vê navçeyê de em dibînin ku vê carê beriya ku yanî qeyûm bête danîn, Dadgeha biryara dadgehê hate payîn. Piştî ku biryar ji dadgehê derket yanê şaredar hatin girtin, qeyûm hate danîn. Helbet hem hevseroka Dem Partî Tulay Hatîmoğulları li vê derê bû, hem hejmareke zêde parlamenterên Dem Partî û serkirdenên wan li vê derê bûn heta îro. Îro çalakî ew ê berdewam bikin hem li gelek taxên bajêr û navçeya Akdenîzê hem li pêşiya Dem Partiyê ew ê berdewam bike. Bi danîna qeyûm li ser şaredariya Akdenîzê re hejmara wan şaredariyên Dem Partiyê ku qeyûm li serê hatiye danîn gihîşte 70. Colemêrg, Mêrdîn, Batman, Dêrsim, Xelfetî gelek navçeyên din qeyûm li hatibûn danîn. Her dawîn li vê derê qeyûm hate danîn. Li aliyekî proseya ku hîna nav lê nehatiye kirin, weke proseya çareserê nav lê nehatiye kirin berdewam dike. Li hêlekê jî danîna qeyûman berdewam dike. Li Beşîktaşê jî weke te gotî şaredar hatiye girtin. Gelek layan vê yekê bi wî avayî bi nav dikin ku her çiqasî danûstandin di navbeyna Dem Partî û Şanda Îmraliyê û Partî û desthilatê de hebin jî danîna qeyûma ew ê berdewam bike. Li hemberî vê jî nerazîn berdewam dike. Gelekî spas Rawîn Stêrk tu ji navçeya Akdenîzê ji Mêrsînê li gel me bûyî.